Li gundê Bebe Mehmûdê, gundekî ser bi bajarê Dirbêsiyê ve ye, xortekî 28 salî heye, navê wî Mehmûd Newaf Derwêş e, weke bavê ciwan jî tê naskirin, nexweş e, kîsekî avê di serê wî de çêbûye. Lê ji ber rewşa xwe ya xerab nikare biçe ser doktoran û xwe derman bike. Du cih hene ji bo dermankirina wî, yan divê biçe Şamê lê nikare ji ber ku hem pere tune ne hem jî ji bo eskeriyê tê xwestin. Yanî eger biçe Şamê vê nexweşiyê wê wî bigirin û bişînin eskeriyê. Nikare were Hewlêrê jî ji ber ku deriyê Pêşabûr Sêmalka girtiye. Her du rê jî di rûyê wî de girtî ne yanî daxwaza alîkariyê dike. Hinek hebin pê re bibin alîkar ji bo ku bikaribe xwe derman bike. Dilê Mehmûd dixwaze biçe cem hevalên xwe jî bigere, wan bibîne. Lê nikare ji ber dengên zêde û meşa zêde gelekî diwestê. Mehmûd bi alîkariya diya xwe Nûrê radibe ser xwe û hinek gavan davêje û cihê xwe diguhere. Ez ca Mehmûd im, lawkê min e, emrî 28 sal e û bi Xwedê nexweşî pê re ye, kîsê avê serî wî de ye û bi Xwedê yanî em çi xwendî geriyan me nikarîbû û bi Xwedê teberre jî jêr hat me nikarîbû, Şam me nikarîbû, madiya me tune bû û bi Xwedê ji herba serê kaniyê di kîsê avê serî wî de ye û li erdê ye. Carna radibû carna li erdê ye. Hûn dixwazin yanî însan alîkariyê pêr bikin, wî bibin derekê, îşkî, emûrkî. Yanî wek digot însanek emrî mezin e ne biçûk e jî erê bi Xwedê û me nikarîbû. Muşkila wî ev. Navê Mehmûd Newaf Derwîşê emrê 28 sal 29 salê kîsê avê serê min ê çawa jê digazin nizika bi hev derkevin meselen wek ku Ez xwe ez bigim mala xalê xwe heye heye ez bigim wê de û ze gelekî dermijat bê ez mehekê di nav ciya de heya sahî bibim. Yanî gelekî min bitatê eka carna rok derdikeve rok derdikeve dilê min heye ez derkevim ber rokê bes ez ber rokê dewx dibim. Yanî ji min memnû êdî. Yanî gelek tişt heye doktor bi jê me nadî dilê min heye ez wê bixwim. Carna Nav û dibînin te nexuyaye ez bêm destak tu werî ew wê ma bi çawa bikin îşê Rebbilalemîn e. Daxwaziya min ez dixwazim yek alîkariyê min bike yanî îşa me kir nekir em ne giyanî û te yî teberra teberra ji ber çêbû Yûsuf Tewfîq bes dîsa me lê vegerand çê nebû riya Şamê me got bid yekî din yanî Kurdistan bi yekî me temenî bike. Yanî Şam em çiqasî geriyan rê tinekî ke ez metlûbê eskeriyê wan im tedî defter bûye heft heyt salê ji min yanî dimok ê mûşek firarî tedî. Bes ema Kurdistanê jî ke gelekî buha ye tedî. Carekê me got herin ku gelekî buha ye madiya me ne hewqas kî ye. Û bi Xwedê yanî gelekî ez pêr diezibim. Do yanî ez rûniştim ez têrê barî giriyam. Ya min got wela ez helikîm, ev lawkelikî, ê kam çav kin emrê Xwedê.